Silav û rêz bo beşdarên hêja, xwişk û birayê delal, em bernameyek din dîsa li gel hev in, bi hev re ne. Berî ku em dest bernameyê bikin ku me xeberek nûçeyek nexweş bihîst, mirina Nemir Şerif Yalçin bû. Bi rastî jî heval û hogir nas û dost hemî bi vê çûna wî xemgîn bûn. Lê em çi bikin jiyan her berdewam e, hinek diharin hinek tên. Bi vî awî em jî bernama xwe didomînin. Wekî hûn dizanin ku her rojê yekşema vê saetê li gel mêvanekî çend mêvanan li gel we nin. Îro em sê qehreman in bêjim ku rastî jî ew kesê di zîndana Diyarbakirê manin li ber dilê min hemû jî qehreman in. Em sê qehremanên vê zîndanê yek jî ez im. Yek jî ka ku birêz Brahim Goros berhemek nuh lê kiribû me xwest em berhema wî bi nas kirin û her wiha jî ew xwe jî gelek dema di zîndana Diyarbakir dimayê. Mêvanê min ê din birêz Xidir Usoyê ew xwe jî gelek dema di di zîndana Diyarbakir û çend zîndanên din jî dimanin. Em ê li gel wan îro mijara me bêtir li ser berhema hêja Îbrahîm Goroz e. Berhemek niha lê kir, ev berhema wî bi Tirkî bû. Lê wek hûn dizanin ku ez berhemên bi Tirkî û nivîskarên ku berhemên xwe bi Tirkî lê dikin nakim mêvanê xwe. Prensîpê min jî ev e. Lê piştî bi pirtûka Birêz Îbrahîm Guruz, Birêz Xidir Uso kir Kurdî, min ew kir mêvanê xwe li ser berhema wî ya Kurdî û ku kek Xidir ew kiriye bi Kurdî spasî cenabê wî jî dikim ku ez zanim karê wergerê ne kêmî karê nivîskariyê karekî zor û zehmet e her kes nikane vî karê jî bike bi rastî werger divê team û hêjayê berhemê bide heger wer nebe ew werger ne çi werger e. Ji ber wî spasî kek Xidir Uso jî dikim hem ew ji bo hem wergerandina berhemê bi Kurdî û hem jî ka bû mêvanê me daxwaza me jî qebûl kir spas bo wî û spas bo Îbrahîm Goros ku ew jî îro mêvanê min e. Ez dixwazim berî ku em dest pê bikin kek Goros hinek xwe bide naskirin ji ber ku min gelek care gotî dîsa dibêjim ev bernameyê min ew ê wek arşîvekê bimînin piştî 10 20 salî jî kakane bimînin ew kesên ku dixwazin li ser nivîskarekî lêkolîn bike bila nas bike kî ye ji ber wê jî her mêvanê xwe ez dibêjim mesela Brahim Goros ku hatî dunyê çi wextê ket nava refê welatparêza çi demê û li ku hat girtin. Bi kurtasî tu behsa vê bike, dû re min hêdî hêdî gav bi gav derbasî mijara xwe bikim. Fermo kek Brahîm. Baş e bira. Berî her tiştî ez spasiya spasiya Çarpel Medya dikim û ê ku ji bo pirtûk pirtûka me amade amadekirina pirtûka me alîkarî kirin û ji bo dozê gelek spas dikim. Ez berî her tiştî li li hemû çar perçeyê Kurdistanê Ez hemû wekî tevdekê silav û rêza xwe rêz dikim ji wan re. Îro bernama me berê her tiştî ez vêna bibêjim. Ez 1980 ji dayik bûm. Ji Mêrdîn ji Qiziltepe me. Em bi xwe Meşkînî ne û me mekteba xwe li Qiziltepe li Qiziltepe xelas kir. Û ez bi xwe di 1979 de Ez ketim nava rêxistina rêxistina kukê. Ez ez ne endamekî bû. Ez weka weke şervanekî di nava nava rêxistina Kurdî min dest pê kir û çi ji destê çi ji destê me hat me heya noka jî me kir û em ê bikin jî heya ke em bimirin jî em ê bikin. Di kîja sal hat girtin û çend sal di zîndanê? Bila, di 1980 de ez hatime girtin, 12 Eylûl 1980 ez hatime girtin û nêzîka 35 roja li soruştirmê ma, li soruştirmê ma, yanê hewcê nake ez behsa behsa lêdanê bikim. Lê belê her kes her her kurdekî, her welatparêzekî dizanin Li wexta însanê têkevin destê lepê, lepê dijmin, dijminê me xwînxwar e, dijminê me bêbext e, dijminê me bi rastî dijminê dijminê hemû milet Kurdan e. Piştî 35 roja pêvze me birin mehkemê, zaten mehkeme hûn dizanin jor de çi biryar hatî stendin gorî wî te digirin. Ê min tu îfada min hêt negirtin ji ber ku ji jor de mehkeme biryar sendibû ez ê bihata girtin. Ez hatim girtin, ez hatim Amedê. Wexta ez hatim zîndanê Amedê li vê dekê hevalê gelek her rêxistin qowiştîvan hebû. Ê min jî îja vê çaxê kesek nedigot me bibin cem qoxçiya, cem filan kes, cem filan kes. Em digot ev merivê min e. Me dibirin wê dekê û em ez jî hatim qowişa 21ê li wê dekê tiştê bi serê me hat wexta hûn bixwazin em karin dest pê bikin. Tu bi giştî çend sala di zîndanê de mayî? Tenê tu vê jî bêjî. Ez noka bibêjim ez 15 sal û 6 meh û 17 roj mam. Noka gorî gorî qanûna gerek ez 15 15 sala ez raketama. Ji ber ke em Kurd in, em Kurdistanî ne û bela bizanibe dinya alem bizanibe vana nikarin me mehkeme bike. Li vê dekê em ez rabûm min mehkeme şermeze kir min got hûn min got bijî bimre bimir koletî bijî azadî me xwazî ke destpêke destpêkê min got bijî Kurd û Kurdistan min ev hesret di dilê min ma û îşkence me kirin û min ceza 6 meh û 6 meh û 17 roj raketim tev li wê yanê 15 sal 6 meh û 17 roj ez zindanê raketim. Gelek spas her hebê. Tu baş maye demek dûr dirêj te derbas kiriye û belê em derbasî hêla kek Xidir û sobibin kek Xidir tu jî gelek xêr hatiye spas male te ava be te daxwaza me qebûl kir û em neşikestandin. Yani ew pirsên ku min ji kek Birhîm dipirsî em tu jî kal gora xwe em bêjin tu ku hatî dinyê û çi wextê tu beşdarî nava refên welatparêze bû kîja salî hat girtin û di girtina xwe de çend sala ma û li çend zîndana diman yanê nizam tedî gelek girtiyên me ne tenê zîndana Diyarbekir man li çend zîndana gerandin. Tu kanî bi kurtî behsa vê ji ber bike bi baş be spas kerem bike. Spas dikim nav xêrê de be. Ez berê sersaxiyê ji malbata û heval û dostê Kek Şeref Yalçin dixwazim. Pîroz be ev bernama te yî delal hêja. Silav û rêz ji bo temaşevan û xebatkarê Çarpel Medya û rêvebirê wê. Ez di 1959 de li gundê Qoserê li qanûn hatime dinyayê. Ji bo ku birayekî me ya jî pismamê me qederê 20 sal ji me meztir bû endamê PDK bû. Türkiye Kurdistan ya Demokrat Partiya Kurdistan Partiya Demokrata Kurdistan Türkiye. Ez ji hîn zarotiya xwe de di civatê endamê û rêvebirê PDK de mezin bûm. Û min xwe di nav wan de dît û ez wek terefdarekî wan bûm, min xizmeta wan dikir. Di sala 77 de ku piştî em bêjin kongera ku çêbû, yanî kongera ku PDK kongera wê çêbû pê ve, ez îja wek endamekî kûkê PDK kûk min dest xebatê kir di nav wek endamekî di nav partiyê de û hetanî 1980 meha deha ez di nav refê PDK Qûq de mam. Di wir de ez hatim girtin mehekê ez li Mêrdînê bin çav de mam. Û piştî wek her hevalê xwe tabî me jî çi îşkencê hebûn me dîtin. Piştî wê em birin îstîkamê Diyarbekirê 10 roja jî li wir man. Piştî îstîkamê em birin hefsa 5 nolu a meşhûr ETP a Diyarbekirê. Di hucrê de em 21 Roma piştî 21 roja hucrê tabî xêratina lêxistina xêratinê li me kirin û em birin hucra. Wê çaxê baş çawîş midûrê hundir ê hefsê bû. Piştî wê em birin qowşa 27 27 zaten vala bû, vala kiribû. Em di hucrê de çi partî û rêxistinê hebûn, em wana gişt tev de birin yani bê ji hev neqetandin. Em birin xistin 27 27 de em qederê sal û nîvkê wan nêzîka du sala ma. Di ji 27 zaten îja em bi rêzê birin qowşê dinê. Ez hema 6 7 heb 8 heb qowş mame. Ez û Brahîm jî du sê qowş sê qowşan bi hev re mane. Piştî ku me ceza girt, cezayê me ebedê me girt. Me birin ez û Brahîm jî bi hev re û çend heb hevalê dinên şolê 10 hevala em birin hefsa Aydinê, hefsa Aydinê dûr em hefsê di tunel derketin em birin hucrê mehekê grevê diman werhasil me xistin em birin Nazilîn piştî Nazil dîsa vegerandin Aydinê li wir hinek heval em û Brahîm wan ji hev qetiyan hinek heval çûn Eskîşehê hinek çûn Bursa em jî li wir man dûr ev Licê ji bûyera Licê çêbû êrişî Licê kirin bi tank û topa gelek insan kuştin û dûr mesela şewitandina rewşenbirê Sîwasê çêbû. Ji bo her da ez jî wek berpirsê partiya xwe ketim grevê me daxuyanî da çûm me birin mahkemê me parastina siyasî kir. Ji bo wê herkê 9 meh û 100 milyon ceza da me. Hîna ev cezayê min Yargitayê bû ez hatim berdan zaten dûr cezayê min qebûl bû. Ez ji gerek raketa ma biçama eskeriyê jî nêta min tune bûne ez rakim ne herim eskeriyê ez hatim Ewropa Hollanda ez ana li Hollanda dimînim û Türkiye zaten min ji welatî avêt ez ana ne welatiyê Tirkî me ez welatiyê Hollanda me. Bikinayî ev. Saet xweş spas mala te ava be ji bo van agadarînê Kurd û delal û hêja. Bi rastî yani temaşevanên hêja hûn ji hemû xêr û xweşî hatinin. Bi rastî îro bernamek ez bawer me li gor dilê we bijî sê kesên ku qehremanên zîndana Diyarbekirê bû. Ê me her behsa wexta behsa wê zîndanê dibe nava min dikeve nizanim bo çi ye. Aliyakî di kêfa min tê ji ber ku me di vê derê de berxwedan ji baş kir û li warekî jî di giriyê min tê ji ber ku em bê dewlet bûn û kesî me tune bû gor xwedî li me derkevin. Yani bi rastî wextê behsa zîndana Diyarbekir dibe hem xemgînî û hem kêfxweşî tê min. Ez niha jî gelekî xemgîn bûm spas hêvîdarim ku ez ê negirîm û we jî mecbûr nekin û mêvanê din hemû xêrê xweşî hatinin. Mijara me temaşevanên hêja li ser berhema birêz İbrahim Goroz e ku berhemek xweşik delal çap kiriye. Min xwe jî Tirkiye wê xwend û min ser wê jî ka nivîsand. Karekî bi rastî hêja bû, xebatek baş bû. Dibû ku merev berhemek wiha binivîsîne ji ber ku rexneyekek Brahîm jî heye li yek jê li min jî heye û yek jê li ew kesên ku wê zîndanî manin ez bi xwe jî li piştgiriya wî dikim ku divê her kesek binivîsîne. Ew kesê ku wê zîndanê manin û kanibin û nikanin binivîsînin di baweriya min de kêmaniyek pir mezin dikin. Hêvîdarim kek Xidir jî rojekê em berhemek wî jî gel vir we bidin naskirin û gel wî jî ka peyvên bikin. Ji ber ku ez agadar me yani kek Xidir hem Kurdiya wî pir xweş e û hem Tirkiya wî jî ne weka me yê min Kurdî bi Tirkî min tûmenî ji bîr kiriye hema hema. Kek Goros em derbasî mijara xwe bibin niha piştî tu zîndanê derket demekê dûr û dirêj niha jî berhema te bi Tirkî gihan min min xwend niha jî bi Kurdiya wê derketiye. Gelo sedema nivîsandina vê berhemê ji bo çi bû? Yani te ev berhem ji bo çi nivîsand, te xwest çi mesajê bidin? Te xwest çi rastiyê di vê berhemê bibêjin, tu kanibi hinekî behsa wê ji me re bikî. Belê fermo Birahîm can. Baş e. Birayê Delal, berî her tiştî ê ku ê ku me godarî dikin spasiya wan dikim. Malbatê malbatê me gerek malbatê me gerek gerek ê hevalê me gerek ê dostê me ê ê me hez dike wan însana me çiqas zindanê me kişand wana jî dayika me xwişka me wana jî ew jî weka me kişandin. Lê belê wexta em ketin zîndana zîndana Amedê em wê çekê em xort bûn tecrûba me tune bû. Ê ku kesêk rêxistin bibêje ê me tecrûba me hebû em ketin zîndanê ez ser navê xwe dibêjim tiştekî ne rast e û wexta em ketin zîndanê zanabûna me tiştekî tune bû. Lê belê wexta ke dest bi îşkence kirin, dest bi dest bi tiştê tiştê xerab me kirin, wê çaxê tenê em vê tiştî me zanîbû, me dîroka Kurdistanê me xwendibû. Bav û kalê me, rêberê me çi kirine, me wana me wana ji xwe re kirin a Qadî Muhemed, a Şêx Seîd, a Seyîd Riza û rehmetî Mele Mustafa Berzanî me wana ji xwe re kir me ji xwe re kir piştekî wek bi rastî hem piştekî hem tecrûbakî mezin me got bav û kalê me çawa çawa ber xwe dabin em ê jî li zîndana Amedê em ê em ê li xwe xwedî derkevin em em ê Kurd û Kurdistaniyê xwe me biparêzin em li em xwe em ûstiyê xwe li ber dijmin em natevînin. Îja wexta gava ke di dest dest bi îşkence berî îşkence kirin hinekî di pirtûka xwe dibêjin kî dibêjin ava hatin tenê li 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 me xistin û li êdin nexistin. Bi rastî li zindana Amedê gava ke wexta ke dijmin tu kesî veneqitandin. Tu Misliman bi, tu Yezîdî bi, tu Kurd bi, tu Ermenî bi, tu çi bi Wana digotin hûn Kurd bin jî em we qebûl nakin, hûn Misliman bin Mislimantîya we jî em qebûl nakin, hûn file bin em filebûna we jî qebûl nakin, hûn Yezîdî bin jî em jî Yezîdîya we em qebûl nakin. Lê belê ê me ji bo me ferq nake, Kurdê me Yezîdî, Misliman û file çi bin em birayê hev in, em li vê derê li zîndana zîndana Amedê çiqas destê me hat kir me alîkarîya hevdu kirin, Me ferqa Yezîdî û Mislimantî û file me nekir. Dijmin jî bi gadarî hate ser me. Ji me re digotin bibêjin Kurd tune, Kurdistan tune ne, tune yî, hûn çete ne, hûn van tiştana hûn bibêjin em ê we azad bikin û wexta ku hûn van tiştê ke hûn dibêjin ke em Kurd in, hûn ê bi vê havê hûn çîka xwe bikin, hûn vê baş bizanibin, hûn ji vir baş nafilitin, Hûn Tirk in, Turk, hûn Kurd, Turk olî Turk in. Vana, vana vî havê ji me re digot. Me jî di destpêk, destpêkê di wexta ke îşkence dest pê kir, xeletîkê herî mezin rêxistina Kurdî bêtecrûbe bûn. Ez karim vêna bibêjim. Wext ji ber ke bêtecrûbe bûn, xeletiyê gerî herî mezin dikirin. Di zîndanê dixwest, dixwestin dibêje em xwediyê zîndanê ne, em, em, em rêxistinekê ne, êdin rêxistinê din ne tiştek in. Û vana li tiştê xerab li zîndanê dikirin. Eger destpêkê de rêxistina Kurdî bi rastî bi rastî yek bana û yek rêxistinek rêxistinekî erê bi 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 riya çi hatibû dagirkerê hatibû çîkirin wana di wana wana jî dixwestin ew Kurda ew ê ew ê welatparêze pişt tevdekê bieciqînin û ême li ser me du çîk hebû. Du dijminatî hebû. Hem dewlet dewlet neyartî bi me dikir û hem jî ê wana gê êkî bi dagirkera tekîliya wan hebû wana jî wana jî dihêlek. Brahim Goro can ez bira can ez yani rast e yani têkî behsa zindanê de bişkatê jî min got yani bi rastî giriyê min jî tê kêfa min jî tê. Niha dixwazim ew tiştna em ê wextekî din li ser qise bikin. Yani Sedema nivîsandina vê berhema te ji bo çi bû? Ez dixwazim vê mesajê bide. Te çima binivîsand? Baş e. Bira, min min vêna dît. Min lê nerîkî gelek gelek rêxistin pirtûk nivîsandin û pirtûka ke nivîsandin her kê her kes gorî fikra xwe gorî fikra xwe tiştna anî ziman ê însanê ke ê ku bi rastî Kurd û Kurdistanî ji dewla kes her Kurd û Kurdistanî binivîsînin û dijmin neyar çi bi destê di serê serê Kurda aniyê gerek van tiştana ki bi eşkere bikirin îja ev milê nerîkê tiştekî valayekî heye ev valayekî heye hevalê me ê ku kê ê ki berî berî me derketin Wana wezîfa wan hebû gerek derheqê zîndanê, dîroka zîndanê binivîsandana. Lê belê kêmasî kêmasî kirin, zidan wana qebûl dikin, ez hewce nakim ez nava bidim, ez bikê reştexilê me ew hewce nake. Min jî rabû min jî soz dabû me gotibû çawa bi lepê em bi rastî me bawer nedikir zîndana Amedê em sax derkevin. Bawer bike me bawer Lê me got ji nav me de ê kesêkî yekî derkeve, me zanîbû wê li zîndana Amedê dewlet çi bi serê me çi bi serê me kiriyê û li wê derê me çi berxwedan kiriyê, wê hevalê me rojekî wê wê rojekî wê pirtûkekî binivîsîne û wê ji bo dîrokê jî tiştekî bimîne. Min vê balayî dît, min jî rabû min jî rabû min pirtûk nivîsand. Wexta min pirtûk nivîsand ji bo bibe dîrokî di neqebîna welata me re bixebitînim, Heya noka rêxistin vî tiştî nekiriye, min got ez ê tiştekî nû bikim ji bo nêzîkî Kurda bike, ji bo yekî tiştina bi hev re rêxistina Kurdî tiştî bi hev re bike, ez berî pirtûka xwe çap bikim, ez ê ji hemû rêxistina Kurdî û rêxistina ê çepê Tirka ez ê ez ê ji wan re bişînim bela derheqê pirtûka pirtûka min çika agahdariya wan hebe bela fikra xwe binivîsîne. Min jî rabû yek Dijmin çi bi serê me de hatin, li vê derê hevalê me Kurd û Kurdistanê ez bêjim ne ser hevalê xwe. Kurd û Kurdistanê zindana zindanê Amedê çi kirin gerek ez ez bêna ez bêna binivîsînim. Min ji xwe re wek gorevekî dît. Ez çûm mala bi kinasiyê zêde dirêj nakim. Ez çûm mala çend heb şehîd hevalê me. Rehmetî Xetîb Qepçaq cawî û û pîreka wî û birayê wî bêdekê bû. Got behsa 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 Xetîb bike. Xetîb çawa bû? Min got Xetîb însanekî bi însanekî bi rastî dilsoz bû, însanekî ber ber xwe ber xwe dida. Tiştê ku hûn ji wî fedî dikin tiştekî tune ye. Got mala Xwedê ava me vê tiştî me vê tiştî ji devê te seh kir. Kurê me Em karin pê îftîxar bikin. Ê ku madem kî were ûsayî çima van tiştana hûn nanivîsînin, hûn dîroka dîroka xwe nanivîsînin. Ê min jî wexta ku ez derketim li Ewropa, ê min di halekî ne baş bûm. Nexweşîkî mir hebû, nexweşîkî ya mirinê hebû. Gerek ez tedawî bame. Ez tedawî bûm, heft cara min emeliyat kir. Min got ez berî ki bimirim, em gerek van tiştane eşkere bikin. Û ê min jî ji vî van tiştane dûv û dirêj mam. Min got ji ber ki rêxistinê dinê jî serheqê pirtûkê derheqê Amedê nivîsandine bi zimanek bi zimanekî tenê xwe parastine, fikra xwe parastine, ê dinê ê dinê ji wan gotine hûn we tiştekî nekiriye, me kirine figran, xwe kirine jî aktor. Min jî ji ber vî ji ber vî havî min got gerek ez vî tiştî ronayî bikim, bila bila Kurd û Kurdistanî bizanibin Çi hatiye çi hatiye serê me, min jî bi vî havê me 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 vê pirtûk nivîsand. Min dixwest di destpêkê de bi kurdî binivîsînim. Lê belê me re tiştê rastî bibêje wexta ku ez tiştekî bi kurdî binivîsînim û tiştekî tam ne xweş be, ne bi dilê min be, ez ê pê biêşim, wê însanê me jî wê pê pê biêşe. Me ewil bi tirkî nivîsand, dû re me me min got ez ê bi kurmancî jî bidim hevalê xwe, hevalê me, dostê me. Bira wana bi kurmancî jî biqulpînin. Baş e gelek spas dikim û pîroz dikim ku bi kurdî jî derketî. Eke Xidir niha tu jî wek yekî zîndaniyan vê zîndana Diyarbekirê. Gelo te çi bû sedem ya te çi hizir kir ya çi tesîr bandor li ser te kir ya te jî xwest bi çi awayî vê birhemê bike kurdî û Dema ku te kir kurdî te çi hîs kir? Wê çi bandor ser te hişt? Te çi rastî şaşî kêman te dît? Û bi rastî jî piştî te qedand pê ve tu fikirî ki gelo vê çi mesaj da hem ew kesên di zîndanê de bûn û hem ew kesên ku ji zîndanê derketin lê bi derewan ya ne bi rastî berhem nivîsandibûn weke Goro jî got tenha pesnê xwe didan û wekî din te çi mesaj bo miletê Kurd di vê berhemê dît hinekî ji me re behsa wê bike gelek spas dikim û her wiha temaşevanê hêja hûn hemû bi xêr û xweşî hatinin ser ser çava hatinin heger pirsê we hebin 10 deqê talî bo 5 deqe bo kek Xidir û 5 deqe bo kek Brahîm ku pirsê we Bibersivîne me wext beqetînin, pirsê xwe amade bikin, hazir bikin. Firsetek wenê jî nakeve dest sê zîndaniyên zîndana Diyarbekir li vir in. Hûn giştî bi xêr hatinin û me bê pirs nehêlin. Belê kek Xidir kerem bike fermo. Berî her tiştê te got me hêvî dikir ku ew jî binivîsînin. Di eslê xwe de berî Brahîm vê kîtabê binivîsîn min bi qasî kîtabekê lê wek meqale ya jî wek çîrok. Min di çend heb malpera malperê netê de înternetê de min li ser hefsa Diyarbekirê pir dûdirêj nivîsandiye. Aneka jî her kes kare di netewe kom meqalê min ew nivîsê min li ser hefsa Diyarbekirê qasî kîtabekê heye. Lê min wek kîtab çap nekir, hinek sebebê wê hebûn. Belkî di pêş de em çap jî bikin, tişna ser zêde bikin. Adinê min dixwest ev yanî her kurdek ku binivîsîne, ez dixwazim bi kurdî binivîsîne ji bo hem geşkirina pêşdexistin û jiyandina zimanê kurdî û hem jî ji bo em çar perçe ne, em welatekî bûne çar perçe, perçê me yî din piranî bi tirkî nizanin ya jî nizanin bixwînin bi tirkî, gerek bi kurdî bê nivîsandin ku kurd giş jê îstîfade bikin, jê fam bikin û adinê ev kiryarê dijmin her perçakî ku êrişî Kurda dike, ku Kurda dikuje, ku îşkencê li Kurda dike, ya jî dixwaze Kurda ji ortê rake, evana temamen perçê dijî girê dide. Gerek evê tecrûba temamê perçê Kurdistanê Kurdê wê bistîne, heta ê li dinyayê jî ku Kurd jî karibin li hevdu xwedî derkevin, çunkî roja din li ber deriyê êdin e. Ew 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 qetlîam, ew kuştin û ew îşkence. Armanca min ê wergerandina pirtûkê yek jê jî ev e. Helbet yanî ez jî di yek pêvajoyê de jiya min û Îbrahîm hevalê min ê siyasî yê wê demê û rêxistinî yê û em di yek demajoyê de pêvajoyê de em jiyane me yek şikil îşkence dîtine. Lê a rastî Diyarbekirê zîndanek were ji mer ava kirin kî te bi xwe jî tu jiyayî. Xwest Kurda û doza Kurd di wir de bifetisîne, tune bike. Ji bo wê jî çi şêwe îşkenceyê xerab hebû li bi serê me danîn, li me kirin. Lê tiştek hebû, em her qowîşek ji hev qetandin. Heta pace boyax kirin wek alê Tirkî û ya jî bi şiklê din boyax kirin ku em ji dev jî nebînin. Û vekirina paca qedexe bû. Yanî têkiliyek bi tu şiklî nehişt em bi hev re dînin. Ji bo we re jî her kardiyanek bi serê xwe wek celatekî bû wek komutanekî bû, wek generalekî bû, wek serokê Tirkî ku karîbû biryara kuştina yekî ji me bide. Karîbû şêwakî îşkenceyê ji xwe re êvarî ji serê xwe bibîne û li me bike. Ji bo we re her hevalek yanî ji xwe re li kîjan qowişê be, li kî derê be ew bi serê xwe ji hevalê din cudatir gelek şêweyê îşkencê dîtine. Ji bo wê jî yanî her kes ku binivîsîne kare pir cuda û pirtûkek binivîsîne ku ewa tiştanê li wir jiyane di adin de tune bijî. Ya dinê her kesî pirtûk nivîsandin yanî gelek pirtûk hat nivîsandin îja 20 heb 30 heb 40 heb tam ez hejmara wan nizanim heta niha êk min dîtî hema dora 20 hebayî ku min xwendiyê. Her kes li gorî dîtina xwe û nerîna xwe ew pirtûk nivîsandiye. Her kes li gorî fikra xwe nivîsandiye. Piranî jî bi teref hatî nivîsandin. Lê pirtûka Brahîm nivîsandiye heta mimkun e xwestî bê teref binivîsîne lê bîranînê wî ne yanî tiştê ku dîtine piranî ne tiştê ku bihîstiye. Ji bo vê jî yanî gerek meriv nebêje çima vêya tê heye çima vêya tê tune yî. A dinê mesela yek jê jî mesela belkî pirtûka Selîm Çürükaya ewî cara pêşî di hefsa Diyarbekirê de pirtûk nivîsand. Ewî jî bi piranî PKK parastî, PKK wek ber xwe dayî ku rêxistinê din kesî ber xwe nedayî, tu zane. Yanî bi awakî yek teref nivîsandiye û xwestî rêxistin û partiyê dervî xwe û kesê dervî xwe wek teslîmkar, wek yanî radest, wek ku serî daniyê ji dewletê rê dayê. Ev ya jî Brahîm bi taybetî di pirtûka xwe de xwestiyê vê rastiyê yanî vê xwariyê derxwe meydanê. Ha ez jî îcar şahidê pir tişta me. Berî her tiştî PKK ji roja ku em ketine hepsê mesela ê min ji îstîkamê dest pê kiriyê dû rikarin programê dinê de ser vana bipeyivin û heyanî 5 Îlona 1983 ya ku serî hildan di hepsê de bi yek yanî temamê hepsiya serî hildayê ciyê ku ez lê bûme PKK timî hejmara wan ji nêvî bêtir di piraniyê de bûye û vana tu tiştekî xwe bi me re par nekirî. Yanî çi qewimî li hepsê, kê serî hildayî, kê ketî rojiya mirinê, kî xwe şewitandî, kê xwe daliqandî, kê bi îşkencê hatî kuştin ji me re negotine, agehdarî nedane me. Çima? Çunkî bi çavê dijminantî li me nerîne. Çunkî bi çavê me tasfiye bikin hîna me tune bikin wan jî li me nerîye. Wadê ku bi vî çavî li me binere wê gavê em ê nikaribin têkiliyê bi hev re dînin, em ê nikaribin tifaqekê bikin, em ê nikaribin bi hev re berxwe bidin ya jî riyek berxwedanê, serhildanê ku ew ê îşkencê dijmin, wê zulma dijmin, wa quralê dijmin ku em qebûl nekin, em ê nikaribin rêyek werê bibînin. Ji bo wê jî yanî gava ku em bêjin li qawîşkê 60 heb 70 heb PKK be û 20 heb 30 heb partiyê din giş bin, wedê ew ber xwe nedin, tu nafikiri ku wa partiyana karibe ber xwe bide. Ew Selîm jî û kesê dinê jî ku li ser vêya nivîsandine, bira ji mir vêya derxin ortê ku li ciyekî wan ber xwe dayî û partiyê dinê ber xwe nedayî. Li ciyekî wan serî hildayî partiyek din serî hilnedabe. Ji bo were jî Brahîm bal kişandî ser vêya ku hetanî 5 Îlonê di hefsa Diyarbekirê de her kes teslîm bûye û PKK ji bo ku hejmara wê pir bûye û ji bo di nav xwe de kesê îtirafçî derketine, tu zane grûbê îtirafçî derketine, vana kişandine sorguyê ji bo herin mehkema îtirafa bikin, li hevdû bidin, sûcê xwe qebûl bikin, li hemberî vêya berxwedan ferdî çêbûne, şexs tek tek li hinek qowişa hinek ketine rojiya mirinê, hineka xwe şewitandiyê, protesto kirî vêya, evana bûne jî hayê qowşê din heyanî bûyer nizanim bi meha bi sala derbas bûyî heya hayê wan jê çêbûye. Eva tiştana pêk hatin Brahîm behsa vana kiriye. Piştî ku 5 Îlonê jî zaten bû serî hildan çêbû ji qowşa 27 dest pê kir, temamê hepsê bela bû, temamê partiya serî hildayê, temamê ji temamê partiya ketine grevê, tu zane û îdara hepsê bi hatina rêvebirê qol ordiya hefta a Diyarbekirê hatine em yek yek kişandine lêpirsînê, sorguyê û em li qowişa bela kirine, dîsa jî em tev li hev bela kirine. Em îja wê çaxê hîn bêtir hepkî nav me di germayî çêbûye, hepkî nav me di îja danûstendin çêbûye, îja li hev pirsîn çêbûye, me îja hîna nuh me rabûye, me fikrê xwe, me tiştê xwe li hev par kiriye û îja dorê îdarê û dewletê dîsa êrîşî me kir di 1984 de, di çile sisiyê çile de me gişa bi hev re dîsa serî hildayê û me destê xwe dayî hev heta dawiyê me ber xwe dayê bi her warî êk ji her partiyê li gorî hejmara xwe ê kêm kêm ê pir jî pir ê teslîm jî bûne ê serî jî hildane û bi vî şeklî Îbrahîm yani rastiya zîndanê dibêje û ez jî pê ez jî bi nivîsa wî serbilind û kêfxweş bûm me bi kêfxweşî wergerandî kurmancî kurmanciya wê jî ez bawerim piştî ku min wergerandî kek Dilbirîn ewî jî di çav re derbas kiriye. Û hîn xweştir zimanekî hîn xweştir derketî ortê. Ew kesê ku ji Kurdî hez dikin yanî ji xwendina Kurdî ez kurmancî hêvî dikim ku bixwînin jê kêfekê werbigirin. Gelek spas ke Xidir te nuqtak xweş anî zimin ez jî tim li ser wê disekinim. Yani te got armanca gumavkir Kurdî ku li her çarpirçê Kurdistanê yanî Kurd bixwînin ji ber ku li Bakur û Başûr û Rojhilat kes Tirkî nizane. Vêya ev hanî bîra min yanî niha min gelek cara gotî min nivîsandî zîndana Diyarbekirê û Anfala Barzaniyan ya jî bi tevayî Anfal gelek aliyê wê dişibin hevdî. Yek alî çi ye? Wextê em zîndanê de bûn malbatê me ji bo deqakê an nîv deqê werhasil wextê wê çi bî bo me bibîne îşkence û tade û lêdan didîtin, sibê diketin dorê heta êvarî, carana jî diçûn bi hêrsek û giryakî vedigerîn. Niha Anfal jî dema ku 8000 zilamê Barzanî hat Anfalkirin, cihê warê wan nediyar bû. Miriyî sax kesî nizanîbû. Loma malbatê wan her li benda wan bû û çavê wan li rêya bû. Heta gelek yani min tu zanî ku salekê li wê derê min lêkolîn ser çêkir nizîkî 600 malbatê wan peyvîn. Yani her wext çavê wan li derî ku mêrê wan, zilamê wan, bavê wan, birayê wan vegerin. Lê em zîndana Diyarbekir jî ew kesên ku têre bûn di romana Gazî Hewar de Supiye got min jî nivîsandibû. Mesela dinerin bavê me, dayika me ya te xwişkê me li mal in nexweş in jî lê li ber derî nivînê xwe datînin û çavê wan li derî ku ew girtiyê wan yanî zarokê wan bên. Ji ber vê bi rastî jî ka Anfal û zîndana Diyarbekir divê me re pir li ser bisekine, lêkolînên gireş bike û wê fireh bike. Helbet ne nagê yanî bernamek ve saetekê em ê hewl bidin ez ê bi taybetî jî û wekî jî em ê hewl bidin em bikaribin bernamakê ser zîndana Diyarbekir yanî ne bernamakê wextekî biqetînin mehê carek 15 roja carek li ser wê em bername çêbikin em ê hewl bidin tiştî wa jî çêbikin. Gelek spas em vegerin aliyê Kek Birahîm. Kek Birahîm roman pirtûka te bibire pirtûka te min bi Tirkî xwend. Lê di wir de tu per li ser Selîm Çîrûqê hesekinî. Belê. Yani em dizanin ku ez xwe jî şahidê wê yekê min. Ew kesên ku PKK'yî bû û taybetî jî gavxitê berpirsyar bûn Kek Xidir anî zimên ji derê xwe kes nedîtin. Hemû serî hildan, berxwedan hemû ê wan bûn. Lê hûn hîn nehatibûn zîndanê bîr nolidê em hindik bûn lê ew dîsa ew pir bûn wek Kek Xidir jî bi nav kir. Digot em ê têkevin greva birçîbûnê me qebûl dikir. Em diketin greva birçîbûnê yüzbaşî xwe çend cara hatin gotin hûn dikevin greva birçîbûnê lê li kantînê di piskûvît û şîr nemaye. Eva heftakê hema hay tê kirîn. Dûrê me fam kir. Yani em dikevin greva birçîbûnê ew piskûvît û şîr dixwin em jî birçî dimînin. Xuyayê ev aletê wan ku domandî ke Xidir spas bo wî jî nav kir. Ji bo çi tu bêtir ser Selîm Çürük qest dikinî, ser berhemî wî sekinî. Tu kan hinekî vê ji temaşevanê me re veke û gelek spas bo hemî temaşevanan ê me temaşe dikin. Wekî min got pirsê xwe helînin, pirsê we hebe 10 deqê dawî de em ê maf bidin we ku hûn pirsê xwe bikin. Wextê me jî ke bi rastî gelek zû dihare. Dizanim bernama girîng e lê em çi bikin wextê me jî saetek e. Fermo İbrahim Can, kerem Birayê Delal, me pirtûka Serîn Çûraqeya xwend. Piştî min pirtûka Serîn Çûraqeya xwend, ji xwe ê min pirtûka min hazir bû. Min dixwest dostaniyekê xweşik bikim, min got min telefon ji Selîm Çûraqeya re vekir û çend civîna jî ez pê re dixin. Nêzîka saetekê em pêş dixin û Kurdê Rojava jî şahidê me ne û şevê komkar jî li wê derê ew li wê derê jî em bi hev re dixin. Ya nêzîka pênc şeş neqla bi hev re dixin. Min got Kek Selîm, ji ber ku Kek Selîm tu li vir tune yî, ez ê tiştê neqebê me çi derbas be gerek ez wî bibêjim. Ez bawer dikim ew jî wê qebûl bike. Min got Kek Selîm, derheqê rêxistina te pirtûk nivîsandiye, avê bêbextiyê, avê neheqiyê. Îş debla ke tê di wê pirtûka pirtûka xwe tê stêr tê dijmin şermeze bike te rabûyî bi şexsa bi rêxistina te rabû bê heq û bê sebeb te wana sûcdar kiriye. Em jî dibêjin ji bo ke em dostê hev in ez jî pirtûk dinivîsînim dilêbûrîna xwe bixwaze Bibêje ez uzrê xwe ji Kurd û ji Kurdistanê dixwazim. Ev tiştek li pirtûkê tişkê min nivîsand û neheqî bû. Vê çaxê hewce nake em rabin derheqê te jî binivîsînin. Îja min kir û nekir çik nekir bi a xwe kir got ez tiştekî ez nagerînim tiştê min rast e. Ê min got bira madem kî tiştê rast e ez tiştekî ji te pirsî. Ji xwe van tiştana jî min ji nêzîka heşt rêxistin pirsî. Min got tu dibêje her tişt me baş kiriye, te her tişt kiriye. Selîm, tu wijdanen rehet e? Got erê rehet im. Min got baş e. Min got bine ez ber xwe min ber xwe dayî ez ez gelek min tişt nakiriye ev ne minnet e. Ev ya ev ya ji ber ke em welatparêz in me vê tiştê kiriye ji bo jiyanekî xweşik ji bo ke hevalê me serfiraz bibe. Ji ber vê ez dixwazim dibêjim. Tu dibêje ez çi kim ez wijdan ez wijdanim rehet im. Min got ez pirskî ji te bêjim. Wexta ez hatim hucreyê. Ez saet wexta Yildirim îşkence me kirin. Heşê hazir min xistin nava guyê. Wexta li min xistin rêxistina hemû Kurdî û tijî li wê dekê bû. Bi 35 bû, bi 36 bû. Çima madem ki tu wijdanekê te rehet be. Wexta li min dan, wexta li min xistin çima te negot qehrosin ê bila bila ê însanekî îşkence bo dike bira wana wana bimirin bira tiştekî we tiştekî nekir. Çima te nekir? Go go ê me gelek gelek tişt heye me nekirî. Ê min got bavê min bine ez te tişkî bibêjim. Vêya qebûl bike. Bira li bira xwedî derneketiye. Heval li hevalê xwe derneketiye. Em gişt tevdekê sûcdar in. Em bimirin jî me çiqa me ber xwe dayî jî em dî sûcdar in. Û ji ber vî havî ki ji bo ku tu vêna bibêje 2500 xortê kurd ê ciwan ketin zindana Amedê û dijmin çi bi serê wan kir gotin dixwestin kurd û Kurdistanî tune be van tiştana bi wan qebûlkirin nekir. Em ji serfiraz bûn. Em sert ketin. Di neqebêna me de belkî çend heb îtirafçî derketin. Ew îstîsnayê ye. Lê belê te li hijmara binere 2500 xortê kurd berxwe dan. Ne kok tenê, ne rizgarî, hemû kurd ez dibêjim. Ez neqebêna însana ferq nakim. Te jî rabûyî te li pirtûka xwe nivîsî her tişt mekirî. Ti van tiştan tu bibêje ti Kurd û Kurdistanê ti înkar dike di heqê însana çîk dike ti wenda dike. Ji ber vî havî min got bine dewlet çiqas ser me hat vana bi ser neketin. Li zindana Amedê 2500 xortê Kurd, Misliman, Yezîdî, Ermenî çi bin em li wê de em bûn bira, me li vê derê me dijmin li vê derê şermeze kir û em ser ketin. Ti jî ez rica ji te dikim dîsê ji te dibêjim van tiştana gerek binivîsîne. Nekir lê camêr ez nuka tiştekî jê re nabêjim ez spasiya wî dikim piştî wê bi şeş meha heft meha kek Selîm li min geriya got Îbrahîm te programa min ya Fransa te programa te godarî kir min got na bira min godarî nekir. Ê got bira ji xwe re godarî bike li vê derê li Fransa ez bawer dikim Fransa bû ez nizanim li kî derê bû li yekî xistibû Selîm Çûrok programê kî kiribû got ez uzrê xwe ji Kurd û ji Kurdistanê û ji rêxistinê dixwazim. Îja ê me neqebêna min neqebêna min Selîm Çûrok qe tiştekî tune yê ez dibêjim ji vê vî tiştê ku got ez pîrozî wî dikim ez spasiya wî dikim. Tiştê rastî çi bi merek vê bizanibe ev pirtûka ke me nivîsand ji bo yekî xortê nûhatî ji bo ku tecrûbakî bigirin ji bo ku bizane bi çi hate serê Kurda û veya jî bere ez vêna jî dibêjim ji ana ka pêvî jî wexta zaten viya hûn viya bizanebin li Kurdistana Bakur îja wê dîsê diştek wê dîsê jî hêla siyasî dê hêla tiştî wê gelekî mezin wê tiştî wê kirin însan wê dîsê têkevin hepsê û ez dibêjim ez rica û jêvî dikim wexta ke rêxistina cuda cuda têkevin hepsê tu carî neyartiya hevdû nekin Heval her tim dostaniya xwe bi hev re bikin û bibin yek wê çeqirê hûn karin li hemberî dijmin şerê xwe dênin. Ji ber ku çi ez dibêjim ez dibêjim wê heps wê dîsê tije bibe. Ji ber ku îro projakî dewletê û dewletekî proje dewletê piştê xistî dixwazin Lozanê di dua li Kurdistanê. Rêxistina Kurdî û Kurda bike 100 sal bi paşxê. Noka tiştekî li Kurdistana Bakur tiştekî bi rastî tiştekî zehmet e, karê rêxistina gelekî zehmet e û ez hêvî û rica dikim rêxistinê Kurdî ji xeynî PKK rêxistinê Kurdî bila bibin ba hevdû bere bi hev bername bikin bere ber vê îxanetê rabin. Eger wexta van vana ber vê îxanetê ranebin sibna du sib nikarin kesî rexne bikin. Gelek gelek spas. Gelek spas mala te ava be. Em wextê me gelek kêm maye. Kek Xizir ez dixwazim ji te bipirsim te pirtûkê Kurdî gelo dibê wergerê de tu kanî bêje wê çi bandorê çi tesîrê li ser miletê ku hat însan yan jî ciwanên me ku neketine zîndanê vê bixwînin ew ê çi rastiyê tê bibînin çi bandorê li wan bikin yek di do bi vê girêdayî li gor te divê ew kesên ji vê zîndana Diyarbekir derketinin ku eva 40 sal derbas bû belkî divê çi bikirina çi kirinin û divê pêşê hîn çi bikin yani fermo. Yani divê em berê zanibin li hefta Amedê zîndana Amedê îşkence û zordarî û zulm û qetla ku dewleta Tirk ku rêvebirê dewleta Tirk ji konseya bilind a eskerî ji Kenan Evren û hevalî wî û heta dadkeve çawîşkî eskerekî serê medanî divê em sebebê wê asasî fam bikin. Yani ew kesêk vê pirtûkê bixwîne, kesê ku va îşkenca vê zulmê bixwîne, gerek zanibe sebebê vêya çi ye. Wedê ku em li sebebê wê ez bi xwe wedê ku geriyam ya ez berî vêya ez vêya bêjim ew kesê ku li hefsa Diyarbekirê zîndana Diyarbekirê ew îşkencana jiyan û derketin derve yani jê filitî nemirin çünkî bîsê heb însan li wir jiyana xwe ji dest dan şehîd bûn. Ew kesana diviya bû ew zulma ku li wir hat kirin wehşeta ku hat kirin bi rastî ehlaqê tu însanî qebûl nakin ji xwe heywan li hevdû nakin ancak însan li hevdû bike gerek wê ji bîr nekirana kesî. Gerek her kes bi şiklekî bixwesta bigihêje rastiyê û ji bo welatê xwe tişkî bike û ji bo ew zordarana ev zalimana ku li serê vê dewletê ku do bi serê bav û kalê me kirin ew ê sibê bi serê zarok û neviyê me jî eyn tiştî bikin. Îro zordariyek pir mezin û ji salê 80 heta niha zordariyek pir mezin li welatê me li gelê me li însanê me hatiye. Ji li hundir bi me gudan xwarin îja ji derve bi gundiyê me gudan xwarin. Tu zane îşkenca ku li hundir bi serê me kirin îja ji derve pey der pey bi serê gelê me kirin bi hezara gund şewitandin însan bêwar hîştin bi çola ketin birçî man yani bi milyona Kurdê me bi her dere dünyayê bela bûn. Di vir de divê em vêya ji bîr nekin vêya zanibin ku dijminê me ji bo çi vêya serê me dike sebeb çi ye? Ew ê ji bo çi sibê bi serê zarokê me jî bike sebeb çi ye? Ha sebeb ez tê difikirîm û milê kola heta ji min hat sebeb dewleta Tirk wedê di serê 100 sala derbas bû de ava bû ya jî berî bi 100 salî 105 sala ev dewlet li ser ji bo ku li ser navê miletê Tirk ava bû ji bo ku miletê Tirk ne li Anadolu ne li Kurdistanê li tu derê net piraniyê de bû ji bo ku vana ji Balkan hatin qewirandin û bi şerê cîhanê yekê jî İngiliz û Fransız û İtalyan erda wanî ku di bin destê wan de îşgal kir bin destê İmparatoriya Osmanî ku vana êdî gotin ketin tatolek û tirsa ku bê welat bimînin bê dewlet bimînin. Ji bo wê jî vana riya ku bi van dewletê emperyal ku hatin welat dewleta wan yani ku ew jî împaratoriyek emperyal bû ku hatin îşgal kirin bi wan re rûniştin li hev kirin. Gotin hûn dewletek çawa dixwazin em vay saziya me, eskerê me, ordiya me, îmkanê me, her tiştê me heye, em ji bo we xizmetê xin, tenê hûn jî ji me re Anadolu Kurdistanê bihêlin. Anadolu Kurdistan gotin em ê ji xwe re welatekî û miletekî çêkin. Welat welatê wan tune bû, ji xwe re wê welatekî nuh û miletek jî bo kesê ku ge xiristiyan ne misilman û ne tirk em ê bikin misilman û tirk û kesê ku misilman û ne tirk jî em ê bikin tirk. Û vê polîtîka gava ku em di polîtîka dewleta tirk 100 salê derbasbûyî em dinerin, em dinerin siyaseta wan li ser tunekirina Kurda bi hev girêdayî ye. Çi qanûnê ku derxistin jêr divê îlke û înqilabê Atatürk yek yek odê em bidin ber çava temamen ji bo tunekirina miletê Kurd e. Yanî piştî ku li Kurdistana perçê dinê yanî ku İngiliz û Fransız ji Sûrî û Iraq terk jî kirin ku Iraq û Sûrî ava bû ji Ereba yanî ji li evana her çar dewlet bi hev re ketin tifaqê em çawa Kurda nav xwe de tune bikin. Em erda wan çawa bikin erda xwe. Ha îcar li kî der perçê Kurdistanê Kurdekî serî hilda her sê dewletê din müdaxele kirin, alîkarî kirin ji bo Kurda ji ortê rakin. Hat heta salê hefteyê yanî em mesela bi mesela Qazî Muhemmedê yanî Kurdistana Rojhilat ku li Mihabatê ava bû mesela em bêjin serhildana Şeyh Mahmûdê, serhildana Mustafa Berzaniyê eşter bêjim de 58 de Mustafa Berzanî bi Hesen Erbekir tifaq têkilî danî û hat ku otonomiyek yanî wê Kurdistanê re ez ê bikinayî yanî qut bibirim ez ê qut bibirim salê hat salê hefteyî ku di heftê de otonomiya Kurdistanê bi dest xist li Iraqê generalê Tirk dûr nivîsandin rastirê müdaxale kirine gotin em ê îşgal bikin hegon hûn vê destê wan negirin. Ji wê çaxê de vana plan kirin yanî 12 îlonê derba eskerî û hefsa Diyarbekirê û îşkencê li Diyarbekirê bûn û evan hebûna Kurdayî li her çar perçê Kurdistanê tekoşîna wan giş bi hev girêdayî. Ev kes divê her kes vê tecrûbê û vê dersê jê bigire ku em ya me bibin xwedî dewlet ya me bibin xwedî heq û hiqûq li nava dünyayê em ê jî wek dewletek wek miletekî bê naskirin ya jî evan îşkencana van qetlîamana wek Helepçe tu zane wek em bêjin qetlîama li ser Ezîdiya tu zane evana ew ê bi şiklê cuda cuda dewam bikin ji niha û pê ve jî yanî ez min xwest ez balê bikişînim ser vê ya ku sebebê hefsa Diyarbekirê îşkencê wê çi ne. Kerem Baş, gelek spas ki vallahi yani mijar gelek xweş in em çi bikin wextê me saetekê 10 deqê me mayî gelek spas dikim. Kek Xidir ez tim dibêjim yani bo kek Brahim jî ka tim dibêjim û min nivîsandî jî ka zîndana Diyarbekir mîladek bû. Mîlada tunebûna Kurda bû. Mîlada ji ortê hilanina rêxistinê Kurda bû. Mîlada meciyê Kurdbûnê têkbirin bû. Yani zîndana Diyarbekir li gor min divê em wek zîndan nenirxînin û lê nenerin ji ber zîndana Diyarbekir mîladek gelek girîng bû. Hîn jî ew tiştêkî wê xwestiyê gav bi gav hîn jî pêk tê. Ev mijarek din e. Ez ê daxwaz bikim gelo pirs henin tunen rejî heger hebin ji me derxê ser çi ekranê em ê ji kek Brahim û kek Xidir bipirsin. Gelo û her wiha jî xêratina hemû mêvanan dikim ser ser çavar hatinin. Kerema xwe li pirsê we hebin ka bêjin bo me Pirsenek tune. Vay xuyanî pirs natin. Kek ez ê kek Brahim 10 deqe wextê me ma 5 deqe taliyê te ye. Yani çi ji dilê te tê. Em zanin me tiştekî yani wek em dixwazin me nekir yani ji ber ku wext kêm e. Lê 5 deqa de çi dilê te tê, tu dixwazî çi bêjî, çi mesajê bidî, fermo ê te ye. Nuka birayê delal. Ez ê werim cihê tariyê ji bo balkêşekî balkêş bidim ji bo mere tiştna bizanibe. Wexta gavakê îşkence dest pê bikir her rêxistinekî hinek cuda bûn, hinek jî tev li hev bû. Esad Oktay Yildiran dixwest rêxistina Kurdî bi hevdû şerkirin bide, ji vê vê derê jî îstîfade bike ji bo yeke riya îtirafê veke. Rabû hemû rêxist hemû qowuşa gişt tevdekê tev li hev kirin. Yani qowuşa Qûkçiya ya Rizgariya ya Êdinê gişt tevdekê 4 17 17 dan hevdû. Wexta ke em hatin ba hevdû Esad Esad Oktay Yildiran got ev proja ke me anî vana wê şerê hevdû bikin û em ê li vê derê kê em ê ji wana îstîfade bikin. Lê belê Esad Oktay Yildiran bi destê xwe mezelê xwe koland. Wexta ku rêxistina Kurdî hatin ba hevdû, lêdan lêdan li wan li wan li wan xistin. Birî wexta ku birîna yekî em bêjin yekî Kukçî destê wî lêdane, yekî Rizgarê jî, yekî Kawa jî, yekî din êdinê jî dihat destê wî difirikand ji bo xwîn xwîn bibare. Û li vê dekê wexta li wî wexta ev tişta çêbû di nava rêxistinekî tekiliyekî gelekî baş çêbû. Her çiqa bîr û baweriyê bi hev re tune bû li wê zîndanê her kes lêxistin xwar ji ber wî havî ev însana hatin ba hevdû û wexta hatin ba hevdû vê re dest pê kir ji bo serhildanekî bi rastî weka mînak çêbû û rêxistina Kurdî wexta gava li hev bîr û baweriyan bi hev çêbû serhildanekî çêbû di wê serhildanê de hemû rêxistin ketina rojiya mirinê û êk kesek neketî rojiya mirinê jî nayê wê me'nê ê însanê ketine rojiya mirinê bi serfiraziya me ketine ketine çîkbûne ser ketine na ne wisa ê qowûş li hundirê qowûşa jî berxwedan hemû rêxistina kî be wexta van însana berxwe didan karî bû esker biçe evêtekê bi derbakê ku însana bikuştana. Ama ê însanê ketine rojiya mirinê her tim belkî bimirin. Ama berxwedana zîndanê ez vêna dibêjim wexta em bûn yek me dijmin me tune kir. Em nebaya yek ez bawer dikim yanê gelek însan wê xwe bikuştana. Ji ber çi ez tiştekî bikim nasî bêjim û dûr ez ê xilas bikim. Baş kerem bi rêxistinê bawer bikir li me xistin wexta li me xistin tedî tiştekî me re canê me re diêşe. Lê belê wexta ji me re got hûn ê îxanetê bikin me digot ya Rebî ber em lêxistin bixwin û em îxanet nekin. Em li hemberî gelê xwe em rûreş dernekevin. Îja her kes tiştî fikirî got em ê ber xwe bidin û em wistiyê xwe li ber dijmin natewînin û vî havî em serketin. Serketibûna me bawerî bû. Wexta rêxistin giştê hatin ba hevdû lê nelîkî ferqa lêdanê ne yekî ku kişiya dixistin êdin kî din kes be nediqan diqidin. Dijmin me yekîtiya me ji wê îşkence em xelas kirin. Erê em ne yekîtiya me be nekin bawer bike wê gelek însan bate kuştin. Û ez vêna dibêjim ez vêna ez hîn xelas nebûyim. Ez xwişka me dayika me Saliha Şener û bavê Heyder Söylemez, Hüseyin Söylemez vana di roja rastî wextê me nema em heq bidin ke Xidir jî û xelas dikin. Ê baş. Ji ber ku li dû me bername din heye em nika heqê wan bixwin yani em çi Ê baş. Gelek spas dikim mala te ava be. Hêvîdarim Kurd bihîstin wê berhema te bi Tirkî Kurdî heye bikirin bixwînin û li ser tişta bihangdar. Ke Xidir tu zanî jar maf ê te ye ke ku dilê te çi tê? Tu dixwazî çi bêjî çi li ser berhema mijara me berhema kek Birhîm bû û tişkî dijî hev dilê te wê jî bêjî û heger zêde dibêjî baş dibî mala te ava. Pirtûka Birahîm belgenameyeke û bê teref çi dîtiyê wê ya nivîsandiyê. Ya jî çi fikirî ya jî çi his kirî. Ez hêvî dikim her kurdekî ku çi bi tirkî çi bi kurdî ya wê bixwîne ew ê poşman nebe û ew ê jê sûd wergire. Ya dinê jî ez dixwazim bi a gotina dawî roja ku 5 Îlonê piştî du sal û nîv zêdetir îşkencê ku li me hatin teslîmiyeta ku em jiyan me teva serî hilda bi hev re wê gavê ez vî tişta difikirîm. Min digot rojekê ew ê li Kurdistanê jî miletê Kurd were giş bi hev re serî hilde ew ê leşker û ew sazî û em bêjin çerxa dewleta Tirk ew ê vala ew ê xera bibe ew ê ji ortê rabe ew ê ji welatê me birevin bicehemin. Ez wê gavê vêya fikirîm bi vêya hêvî dikim ku rojekê miletê me ji bo rizgariya xwe giş bi hev re serî hilde û wî dijminî wî barbarî wa qatîla ji welatê xwe bavêjin. Gelek spas dikim. Pirsek Kurd bersîvek wextê me na tu berhemên ku tu bixwazî berhemekê ser zîndanê te got derbas kirin pîşê xwe wek berhem. Tişkî te hazirî heyî ku tu wek berhemekê te xiyana hem zû. Hazir heye ez ê biweşînim. Ji mir dibe ne war. Ji bo weşandinê ez ketim bi têkiliyê ez ê biweşînim. Baş. Gelek spas. Mala te ava be. Belê temaşevanên hêja xuyanî tu pirs ji we jî nehat. Em her rojê yekşema li vir in. Her carê berhemekê didin naskirin, ser wê berhemek guftugo dikin, munaqeşe dikin. Îro dora birêz İbrahim Goroz bû. Berhema wî pîroz dikin dîsa jî. Min xwe jî Tirkiyeyê xwendiye. Hêvîdarim Kurdiya wê jî bigihînim. Min ez ê Kurdiya wê jî bixwînim. Heta carek din berhem bi mêvanek an bi mêvanekî din bimîn di xêr û xweşiyê de her rojê yekşeman saet 6:30 Ewropa 7:30 welêt em bi hev direnin her şad û bextewar bin bi xêr û xweşî bin. Spas.